Demografya û jineolojî, mülkiye bir tane. Yek ji mijarên herî girîng ên ku di warê jineolojiyê de tê nirxandin demografî ye. Demografî, şaxeke zanistê ye ku li ser taybetmendî û guhertinên nüfusê li herêmek erdnîkariyê ya diyarkirî lêkolîn dike. Guherîna nüfusê li ser bingeha daneyên statîstîkî diyar dibe. Ev statîstîk bi destê dewletan li ser gelek mijarên wekî şopandina temen, zayend, ji dayîkbûn, mirin, perwerde, tenduristî, bîşe, ziman, çand, koçberî, rewşa leşkeriya nüfusê û her wekî din tên bidestxistin. Li gor van daneyan jî bi pêşxistina polîtîkên xwe diyar dikin, ji ber ku bi gelek aliyên civakê re eleqedariya demografiyê çê dibe. Herîzê de jî bi zanista civaknasiyê ve girêdayî ye. Dema ku em li pêşveçûna dîrokî ya demografiyê dinêrin, em wê wekî zanistek serdest a mêr û dewletê dibînin. Daneyên demografîk her gav ji hêla dewletan ve hatine bikaranîn. Da ku gelek pratîkên xwe yên nemirovane yên wekî qirkirin, koçberiya bi darê zorê, bişaptin û destwerdana zarok anîna jinan rewa dikin. Demografî û îktidar girêdayê hev û xwedî dîrokeke gelekî kurin. Ew ne berê û ne jînha, qet ji hev qut nebûne. Îro bi taybetî bi rêya polîtîkayên nüfusê formên nû yên serdestiyê didin civakê. Ev pergala hêzê ya ku wek biyopolîtîkê tê zanîn, serdestiya xwe li ser bingeha nüfusê ava dike. Koçberkirina bi darê zorê û dagirkirina ji bo armanca guhertina demografîk her tim wekî rêbazên qirkirinê tên bikaranîn. Civakên ku jenosîd û komkujî jiyanê jê zêdebûna nüfusê wekî şêweyeke parastina xwe dibînin. Ji ber ku ol û bawerî jî nüfusa zêde teşwîq dikin. Gelên bindest vêyekê wekî mertalekê bikartînin. Ev hişmendiya zêde zarok anînê ku paşguhkirina tenduristiya laşê jinan e di nav Kurdan da jî heye. Lêbelê tevî ku bûne qurbaniyên jenosîdê gelê cihû dîsa jî gariye hevsengiya nüfusa xwe biparêze. Wan çîroka xwe bi rêya hilberîna maddî û rewşenbîrî, berhemên hunerî û edebî ji cîhanê re vegotiye. Gelê Ermen jî vêyekê bi rêya huner û bandora siyasî dikin. Kurd, gelên Rojhilata Navîn û yên Afrikî jî hewil didin ku bi zêdekirina nüfusa xwe bi awayeke hejmarî vêyekê pêk bînin. Gelên ku dixwazin xwe bi hin rêbazên cuda biparêzin, dewlet jî bi rêbazên xwe yên serwer li dijî nüfusên wan bikartînin. Dewlet jaliyekê ve dixwazin nüfusa xwe zêde bikin. Laliyê din jî ji bo kêmkirina hejmara gelên din serî li her cûre rêbazên nemirovane didin. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan vê tiştê wekî kaosa demografîk binav dike û dibêje li vir ya rast ew e ku mirov bizanibe pirsgirêk ji ber polîtîkayên dewlet û hêzan çê dibin. Ew ji bo berşewendiya xwe yan zêdekirina nüfusê teşwîq dikin, an jî bi rêya qedexeyan wê kêm dikin. Di vê siyaseta demografîk de ku jin bedela herî giran didin, bandorek wan atekakasî, siyasî yan civakî tune. Laşê jinan ku ji hêla destwerdana dervetê kontrol kirin wekî koletiyê ye. Dewlet ji bo ku berdewamiya nijada xwe mîsoger bikin, destwerdanê li laşê jinan dikin. Yan ji bo nüfusa xwe zêde bikin, zayînê teşwîq dikin, an jî civakên ku ji bo xwe wekî tehdît dibînin, li hember wan gelek rêbazên ku pêşî li zarokanînê bigirin bikartînin. Ev jî jiyana jinan dixe xetereyê. Ev xwestina zêdebûna di heman demê de kulekirina jinan û bi destxistina mirovan wekî kel û pelên ji bo xizmeta dewlet û kapîtalîzmê jî temsîl dike. Herçend jin di warê zarokanînê de xwedî mafê gotinê nebin jî, her tim ji ber zêdebûna nüfusê tên sûcdar kirin. Zîniyeta xanedayînê zarokanînê wekî rêbazek desthilatdarî û berhevkirina sermayeyê dibîne. Zewaca bi gelek jinan û xwedîkirina gelek zarokên kur, xala herî girîng a sedema nekontrolkirina nüfusê û bi destxistina desthilatdariya siyasî ye. Îro nüfusa cîhanê bi qasî 8.3 milyar e û tê texmînkirin ku heta sala 2060 bikêje 10 milyarê. Dema ku em vê zêdebûna bilez bi zirara jîngehê ya ji ber kapîtalîzm, teknolojî û pîşesaziyê çê dibere bikin yek, em bi karasetek xwezayî ya xeternak a bi rêjeyên mezin re rûbirû dibînin. Polîtîkayên li dijî Kurdan li İran, Iraq, Tirkiye û Sûriye hatine meşandin, bi piranî bi şeklê koçberkirina bi darê zorê û komkujiyan bûne. Ji ber kêmkirina nüfusê, avaya demografîk bi anîna kesên nekurd hatiye guhertin û hê jî berdewam e.
وکیدن دما کو مروین جهمان اولی لکلکا کسین جهمان etnisiteyi dene zede kirin demografi jî de asta اولی de tê manipüle kirin. Di mijara demografiye de asta ku siyaseta li hember Kurdan giyiştiye ne tenî meseleya îroyîne. Plana îslahê ya Rojhilat û qanûna jinûve vegerandina bi darê zorê ku gihîştina serhildana Şêx Saîd di sala 1925 de hat derxistin, bûn sedema koçberiya bi darê zorê. Li şûna Kurdan gelên din li Kurdistanê hatin bicîkirin. Dîsa ji ber ku hejmara gelên ku li Tirkiyeyê dijîn diyar nebe, piştî sala 1965 di serjimêriya nüfusê de pirsên li ser nasnameya etnîkî, ziman, ol û baweriyan nehatin pirsîn. Her wiha li jineya ewlekariya Neteweyî di sala 1996 de raporek li ser Kurdan pêşkeşî hikûmetê kir. Di raporê de ku rê li pêşî nayê girtin, hatta sala 2025 hejmara Kurdan dêjiya Tirkan derbas bibe û ji bo kesên ku ji sê zarokan zêdetir zarokên wan hene divê bên cezakirin hatbû pêşniyarkirin. Herçi qas rapor neket be meriyetê jî ev nêzîkatî di demên baş de jî neguheriye. Rayedarên dewletê gelek caran di derheqê kêmbûna nüfusa Tirk û zêdebûna ya Kurdan de diaxivin û di mijara 3 yan ji 5 zarokan de hişyariyê didin civaka xwe. Ev jî bi zelalî polîtikayên dewletê yên li dijî Kurdan aşkere dike. Ev siyaset di Sûriye jî bi rêbazên qirkirinê yên wekî bênasname hîştin, koçberkirina bi darê zorê û guhertina demografîk li dijî nüfusa Kurd hatiye sepandin. Bi kembera Ereban a li ser axa Kurdan hat xwestin ku pêşî lê danûstandina di navbera Kurdan de bêgirtin. Ji ber vê gelek mecbûr ma ku koçberî welatên din bibe. Li başûrê Kurdistanê dewleta Iraqê di dema Enfal û Helepçeyê de bi 100,000 Kurd bi çekên kîmyawî kuştin. Bi milyonan kes jê ji cih û warên xwe bûn. Li Îranê jî her cure rêbazên zilim û zordariyê yên wekdar vekirin, kuştin û wendakirinê tên bikar anîn. Ji bo wê jî gel dev ji cih û warên xwe berdide û koçber dibe. Gelo nêzîkatiyeke demografîk li ser bingeha rizgariya jinan mimkûn e yan na? Hege zanista demografiyê ji desthilatdarî û nêzîkatiya nirxandina civakan bi tenê bi awayeke hejmarî dûr bikeve, wê demê dikare li ser bingeha rizgariya jinan were nirxandin û bi rastî watiyekê bi dest bixe. Ji bo vê jî têkoşîn divê. Ji bo wê berî her tiştî jinên ku ji xwebûna xwe ya rastîn bêparman e, divê vegerin ser eslê xwe. Ew ê jî bi sekneke zanistî pêk were. Jinên ku li ser bedena xwe xwedî biryar, hest, raman, giyanê xwe bin, dikarin biryara xwe jî bidin ka çawa dixwazin bijîn. Tişta ku serdestiya mêr herî zêde jê ditirse ew e ku jin bizanibe ew ayîdê xwe ye.